Demek hindik maye ku dibistan dergehên xwe vekin û dîsa şagirt wê dest bi dewreyên taybet bikin. Gelo ev dewre baş in an na ji şagirtan re? Bo em bersivê nas bikin hevkara me Lava Ebdo ev rapirsîn hazir kir. Ser dewreyê zaroka ez didê vê fikrê min ji ber gistaz li wan miqatebana, dê û bavê wan jî li wan miqatebana ev dewreyê pir ji wan ne lazim bûn. Tilabê sefa ewil û dudua û dewre ne lazim bûn gerek. Dewrê tilaba taban te'dayê gelkî heyî li malê esasen kenahiya iqtîsadî. Fe wextê ku ihmal giştê mesûliya medresê ji ber ihmal dike van tilaba fe mecbûr mal dewra ji van zarokar veke. Mesela van dewrata yanî tê bîra min wek berê yanî berî 20 sala ev dewre tune bûn. Eg hebûn jî yanî yek heba bûn kêm diçûnî. Lê anka em dibînin dewre yanî wek te got ji sefa ewil dê dest pê dikin. Ê ez dibînim ne baş ji alîkî din. Yanî tulab wek ke îtîmada wan ne ser wan e, li ser dewrata dimîne û ke gelek feqîr hene ew jî çav ê hevalê xwe dikevin wê ew jî ehlê xwe dixin bin dextê de ke madiyen te'dek mezin wan tê. Ez dibînim tişkî ne baş e. بشكل عام غلط ji ewil de bes çilo ihtimam ev van sala ustaz nema ihtimam bi zaroka kirin bi derza kirin hew yanî wek tên wezîfa ku ew dirin îca mecbûr bûn ev tilaba nahirin dewra wexta ustaz medresê li wan miqatebana û guh bidana wan û xweşik çî bikirana îca timaya ustaza ji bo meaşekî din bistînin ihtimamê bi wan nakin dihêlin ev tilab mecbûr bibin herin dewra vekin. Mesela dewrata bi rastî vedigerin nêvî ji malê re mal goxta zarokê xwe miqate bin û berdewam bin guh bidin wan wê guro bi ro bixwînin pêwîstiya dewrata tune. A di dua û a herî giring mamoste ku li medresê derza nadin. Ev îdarê faşîlî ku îhtîmamê bi tulaba nakin mecbûr dibin naçar dibin xelkê wan herin ji wan re mamosta bigirin û derza bidin wan mecbûrî nin pepûkanên çilo bikin. Gunehê mezin ê îdarê medresayî û ê van mamostê bêwijdan in ku derza li medresefê nadin. Ez talib im, ez sifa niha me, ez bi şehade me, ez dirim dewra vê ez dirim dewra vekirine, bes ku min zanîbe nû medrese nû me'lûmê ji min re xelas kiriba min hat, min dewra ve net kir û zanînê te abîm pê re û havînê xwe nû min xwe rehet kira di vê havînê de. Tiştekî gelkî îcabî ye. Ji ber qisûrî ketî medresê de me'lûm nema xweşik derza didin, îmca Tulab mecbûr in dewrata vekin ustaz dewrata bidin wan û ê zarokê xwe mixateb wan şînin dewra. Bes hinek hene ji wan nayên nikarin her zarokê xwe bişînin dewra ê feqîr in. Ewana wê qasir bimînin. Ewana nema jêhatîn li medresê de. Yanî hew ê li malê bixwînin. Ji ber li medresê derzê xweşik tune ne û dewra jî veneke wê ew ê qasir bimîne. Ez jî talibe me sefa niha me îsal gelekî te'b im di vê havînê ji ber ku ez gelekî dirim dewra û wek hûn jî zanin dinya germ û ne kehreba jî heye û wedayê ana gelekî nexweş e lê em çilo bikin yanî em jî zanin ino mamosteyê ana ê di medresa de gelekî nema îhtîmamê bi taliba dikin ji bo wilo em em hacetî dewran in ku em vekin û gelekî di vê wextê telîm gelekî baş ji bo wilo em dirin dewra yanî heta ku dinya jî xerab be em ê herin. Ji ber veya xwendina me ye, ji ber ku musteqbelê me ye ku em em ava bikin. Veya ekîd xelelek tedrîsê de yî û wedeyê ê ê tetewura nih jî çê bûyî wilo fewda ma fewda yî, xort ma xort wan nima wilo îhtîmam wek berê yî, mesela înternêtê yî, elamê, televîzyonê. Ji ber wilo terkîza tulaba nima yî û tedrîs jî misaedê bi wan re nake, mecbûr dibin dewra vekin. Bêyî dewre nikarin yekcar medresê temam bikin. Teb'en mesela dewra ez Didê vê fikrê min leno dewrê ana gelekî pir bûne û te'da wan li tilaba heye ji îcabiya wan bêhtir. Leno teb'en mesela dewra te'da wê çi ji çi hatiye eno ji alî ehlê tilaba jî kêmanî heye û ji alî muderisa di hundirê medresê de kêmanî heye. Fetalib daîmen cibarî yanî hîn negiyaye heddê bekelorya ew sefa niha dibê wela lê ez ê dewra vekim. Leno zanibê medrese nema kifayeta berê û ehl jî nema îhtîmama zêde din tilaba. Wan dişînin van dewratê pir selbiyatê pirtir in ji îcabiyata pêhtir. Faz didê vê tiştî gişî min. Wek we guhdar kir, piraniya nerînan dijî vekirina dewran e.